Êvar baş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên Çavpel Medyayê. Temaşevanên hêja îro jî divê roja germiya havînê de dîsa bi bername şîrove çekerê me şîrove Gol çeker, gol çeker. erê Elî Fikrî şeqre dîsa em ê futbola vê hefteyê şîrove bikin. Kek Elî bi xêr hatî? Navxêre dibike kemêdî. Tu jî bi xêr hatî? Sağ ol, spas. Kek Elî îro sibê do îro maç nebûn, sibê maç dîsa hene. Maçên Euro 2020. Belê. Em ê li ser maça di beşê duyem de bipeyvin maçên Euro 2020. Belê. Di vê naberê de tenê tîmek heye ku em li serê bipeyvin. Ew jî Dalkurd e. Li Swêdê lîg dewam dike. Li Kurdistanê mixabin evke tehtîl e. Tenê transfer û hazirî belkî hebin. Dalkurd vê naberê de rahênerê xwe guhert. Rahênerek nû hat. Em ê gavek dinê jî li ser Dalkurdê û rahênerê nû bipeyvin. Ez bi xwe maç li Stockholmê bûm. Ez çûm zîndî temaşe kir. Çend cara em bi telefonê me têkilî danî te jî di televizyonê de di înternetê de temaşe dikir. Temaşê temaşe kir û li hember solentûna di dost sê Dalkurd xezeş kir. Tê çi bêjî? Navada gerem îro rola xwe biguherînin. Ez ê pirsin tê bibersivînî. Bela ji qebla Tirka ve te çûye bi çavê tazî di her tiştî di perspektîveke firre de diye televizyonê malûm e tenê ciyê ku toplê heye meriv dibîne, meriv hemû her tiştî nabîne. Doma wa bi çavekî zindî û bi çavekî dibê tazî te temaşe kiriye. Ez bipirsim. Te çawa dî yani te atmosfera Dalkurdê çawa dî, alîgirî wê çawa dî, rêvebirî wê çawa dî, rahînerê nû li kêleka sahayê çi dikir û not deqe jî maç hat lîstandin te hemû temaşe kir. Ka ji me re bêje ama rastî bi rastî mêvanek min hebû ji Norwêcê hatibû. Min digot qey maç xwe roja bazarê lê roja şemiyê bû. Min jî mijêr got hade em herin maçê û hewakî pir xweş germ a havînê li Stockholmê. Yani di vê hewayê de meriv here li maçê temaşeke gelek xweş bû bi rastî. Yani em çûn maçê temaşe bikin. Ketina endir belaş bû lê mixabin dora 1500 kes karbû tê ketin avê sehê lê nêzî 300 kes hebûn. Nêvî hema kare em bêjin Kurd bûn, êdin Swêdî bûn. Millet belabela rûniştibûn ji ber ku piştî pandemiyê cara ewil jî ez jî diçûm maçê. Pandemî jî tesîr kiribû belkî hinek kes ji bo wî jî nedatin yan havîn bû li Swêd. Bi wî halî de hewa xweş bû ji bo maçê. Min jî merak dikir ka di etanê de cara ewil wê tîm çawa xuya dike û her wiha weka te jî gor rahênerê nû jî hatibû wî jî min hinek şopand ka çi dike çi nake. Yani maç destpêkê de xweş destpêkir lê piştre min dî ku yani Dalkurd zehmetî dikişîne yani wiha bêbaweriyekî li ser wan heye. Zêde xwe nadin lîstikê. Her çi qas tîma li hember wan solentûna ne pir xurt bû jî tirsekî di dilê wan de hebû ku wê solentûna xezeş be. Lê mama karbû xezeş jî bikirine bi rastî. Encamên war jî derketin. Lê dîsa jî di dawiyê de xezenç kirin. yani kekemedî tiştekî ecêb e ne? Yani tîma ku di rêsteka çara de ye navê Dalkurdê, tîma ku di rêsteka yazdayê de navê Solentûnê ye ne? Erê mehlekî Stockholmê solentûn. Erê yani ya çara ji ya yazda titirse. Yani wî hewê xuya dikir. Erê li deplasmanê bûn ama wergere mermize nekirane. Nêvî Kurd bûn, nêvî Swêdî bûn li wir. Ji xwe Swêdî deng ji wan dernediketin, ê Kurda de. Lê çima ew hebû em nizam yani rahêner hatibû guhertin, derdê Dalkurdekî merdivekê derdek wan hebû, ê lîstik wana hebû. Ji mir pirtir werhat yani wa
وقت مقوت يعني بباورية كي دناف الاستكوانا ده هبو حتى من أفكر يعني أنا بري أسبوع ماتشا من ساعة كلا كساعين بمذكر جي الاستكوان رزر وراهينر لي تاني بيشش حب الاستكوان دال كردي وراهينر أبو يعني وهاج ريبريا دال كردي أوكي كاس لوان دراجي تنبو براستي من إيك أزناست كم كسي ندي نزانم بلكي بناف تماشاوانا ده Na yani vega keke şükri ne sekreteri giştiye dal kurde. Yani أول تماشاوان هاتبو براستي يعني ma بردوش yani نشتغل statüayı fermi ne eve ne sekretere. اليوم نه برپرسی ماچی بود من خیلی وقت تماشاوان هاتبو تماشات کرد yani Yahu tamam yani berberse maçı işte ne yani ev yeki iş hundure ne. Yani tete bera ağvi ev dveçi. Yani bu bir hali. نه واتشتام نه پیویم براستی yani مشغول الماچی مزد کرد işte tekniki واتشتام ده پیویم yani zede واتشتا از بیر نه پیویم براستی ل وقت مگوت yani وها پرتر واتشتا بالا مکشان کو yani وها ضال كرت وكاكو تاني يعني وها بخديج مرقيات كالبلاستي يعني بويهاوي من هناك ديت بلكي الشاش بمشي جمرور هات خويا كرا يعني أبا كيك علي يعني وقت مقو يعني هري داوي سيد دو خزاش كرن ام بكي خاشي مكروي خو قرتبو وميفاني خو قرتبو ام چون بوي سي بواني كيف ما هاتو ام بقريان مالا خو جماعتي Yani kekem tişteki gerek gring dibeji brasti maçı da miji ev tiştit. Bu sıbe nivisam dere de Kurdistan 24 de. Dur dejim gotiye. Mego ev camer ne bxo bawerin ne bile istika xwe. Gelo tedbi ev ji bê xwedîtiyê yani bela ku bê xwedîne ya ji hissiyeteka wa heye. يعني مرض نرى puan nabera yekem û çara de 10 puan heye ji bo sistema sê puanê de hîn 16-17 maşmane ku ne pir e yani pir rehet dikare were girtin lê bi vî hawî zehmet e yani bi vî lîstikê bi vî okê ji bo dal Kurdî zehmet e eger ji niha de hêviya xwe şikan dibin wê çaxê katastrofe yani eğer jinaha da merhaba sağır bece nizanım yani brasti yani vak şikayet gazne ku em her gün dikin yani çapemeni tune daxuyani tunun yani sedem çune em nizanın yani jbelak ev dernak evin hemberi medyayı naxavın perskrek çine nabejin em jî tişta nizan yani bernikara spekülasyon avke ve vi havi bum. Kek Yani şık yani ev bu yani burası yemin tişteki min diyetin ev bun. Ere fermo. yani tiştekut ha ji dervayê sahayê dît min ji heman tişt nava sahayê de dît. Öyle. Yani brastî ku haya min ji tîmeke bi navê dal Kurd tune bûna min hinek maçê wê temaşe nekirana tenê ji bo vê maçê ku min di sosyal medyayê de jî nivîsand min got ne lîstikvanin şivanin yani bela ku ti tiştekî wan ne tişbî lîstikvaniyê ne zanibûn topê kontrol bikin ne zanibûn topê bajon ne zanibûn şûta bavêjin yani mixabin et tiştekî dinêbêjim ku te ji çavê xwedî di deqîqa 18 de ew kesên başûrî bin 10 numara navê wî Harûn Zubeyr e yani qalevan jî net qale de ha net qale de ve ama bitapîne topê wiha fîskekê lêxe ve gol şuna wê yani şut avête nayê bîra wî dixwaze pasê bide û pasê tavêje nizam kir ev ye yani ev di tiştatîne bîra meriv yek baweriya yeko ya futbolîsta bi xwe tîne katsa ku hebe ji vê jinû ve bira herkes bibîne vê ha Ere mi diyet tamam. yani ya
yeko ha Hatırlıyor dibêje yani ya. öyle abone keken bine tavica kır ne yani yeko bavariya futbolista şxwetine û bavariya futbolista bi heftine û tevî wan bavariya wan bi lîstika wan tune ye yani istan bi lîstikeke ne bawer be ve çawa bilîze meriv ku xwe ne bawer be ve çawa bilîze yani weke ku go nîşandan ki bêbawerî evin lîstikvanê bêbawerî di kontrolkirina topa da zehmetiya dikişîne yani weke ku top li nedî bikeve li şûnayê weke ku li dîwarekê keve weke ku li hesinekê keve weke ku pîvî negê wî hesin be Öyle. di maçê de mixabin min ev dî ev tiştekî din ye ev êdî ne mesela lêstikê ye yani astenga Dalkurt ji lêstikê girantir bûye êdî divê ku tîm bi şeklekî were rehabilitekirin yani Tu sedî set mafdarî bi rastî jî divê ew be yani min wek min got divê maçê de min wî tiştê şa yani heftiya çû rahêner guhertin ev rahênerê nû hatiye navê wî Azubuke Olîşe bi rastî min heyana min nebîstiye yani min li kariyera wî mêzekir kek Elî bi eslê xwe ji Nîjeryayê tenê carek di tîma netewî ya Nîjerya de lîstiye di sê sala li Anderlecht Belçîka lîstiye li wir jî tenê 23-24 maça lîstiye 3-4 sala de yani ev kariyerek ne baş esasî xwe de yani 4 sala meriv li Anderlecht 24 maça bilîze nexweş e yani. tamam keke medî vega kariyera rahînerîtî û kariyera lîstikvaniyê ne heman tiştin Ne heman tiştin rast rahînerî pîşeyeke rahînerî meslekeke ne lîstikvaniyê yani ji lîstikvan illa da wê rahînerîkî baş derê tiştekî han tune ye encam rast bêjim na xwaz ez kariyera wî mêzekim îja ji bo çi min xwaz ez bêjim min li wir pirsî ji hinkesa dibê hineka gotiye ku yanî işte birayê wî meşhûr e Sunday Olîşe tu dizanî di salên nizam tê were bîrate salên notî heya sala 2005 di tîma netewî ya Nîjerya de dilîst bi wê tîma ku navdar ya Nîjerya Okocha hebû Amokachi hebû ew ê Fenerbahçe dilîst çi û çi bi wan re dilîst yani o kariyera birê wî tamam meşhur e lê em li birê wî nehatiye Dalkurtê yani yekî din hatiye vir yani min di maçê de lê mêzekir yani zêde wiha nediçû ser lîstikvana yan jî wan motîve bike ya ne bike pirtir wî jî sekinî bû wiha temaşe dikir dixwest tîmê nas bike yan jî ji bela ku 5 roj bû hatibû yani keke medî divir te jî em ê prensiba xwe pêşî bi bîr bînin me 6 maç ne kredî dida rahînera em ê 6 maça mecbûr bin nevî jî yani bela wê dewleteke ve naberê bawerim yani çi dibe yani çi dibe em ê 6 maça bin nevî jî yani bela ku lêstik ne heneke futbol ne tiştekî heneke û futbol ne li kêleka sehayê tê halkirin futbol di antrenmana de tê halkirin li malê tê halkirin di mejî de tê halkirin planê ku tê jê qayîlî razî li serê xebitî û te ji ber kiriye te di maçê de wî tetbîq dikî yani tu maftarî bi rastî gelek lîstikvanên pir meşhûr li dîhanê hebû yek jê mesela Maradona di rahêneriya xwe de bi ser neket lê hinek lîstikvan hebûn ku zêde nedatin naskirin ne hep nedibûn lê wek rahêner gelek meşhûr bûn û ew bûn yani tiştê war jî hene yani yani em heqê wî nexwin wek te got divê em bisekinin ka binêrin tiştekî din ê yani rahînerî karekî din ê ew pîşeyeke meslekeke û bi maçekê na ême kes min ev bû ku yani gotine nizanim yani kariyera wî
برای مشهور نظام چه یعنی گره مرو قسطاس مرو رفرانس مرو نه ابن yani az mufassil Halbetne evden elinel vatıştan beşi ez ne bavarım işte bu hakiri ben şey ev gotuneke botun le ji bo mit tiştê hêrî girîng di lîsteya esamê de navê hêtine ye vega temamê dinyayê ku lîgek dest pê kir karekî fermî ye her maç di mecbûrî fermî kî bidî lîstin kî rahîner be kî yedek be ji bê lîsteya esame lîsteya esasî yani وهاي ام بيجن غابا كويكي كارتي زرديت وها بين ساندن كارتي سورديت وها بين ساندن راست كي دكه ورا غارتن وينابي ورندم ساندن دوما بني اوانجي ويروجي كي راهين اربه نافي تيليستا ساندن مثلا نافي في جامري من نديت يعني هي olay sor مش نديت راست yani دفرتجي تشتكي nelci heye ya rastı tişteki nelci heye. Evet. Ve kahir be yani ku dalkut van usula ku tevdigre o hani ahire be. Evet. Yani küfşe tim ber biçen ve diçe bıra kesi ne kapine. Yani beriya timeki ve grahandin nerhate. يعني الصبي زيارة بما جو هذا يا الله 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 وهرتش بيجي بالبال فتوى نتشكي معايا يعني بلي هرتش دي رقيب تهنا يعني رقيب دلتنا راست يعني راست بيجي براستي كتم پر راحته مرة وقتها كذا ما جنش كذا كذا خاني كي وقتها خراتبه جنش كذا خراتبه اللي آواكرن دركتنا ليغا سوبرتان والسفنسكا ورنر حتى پر زحمته اجي دبي وباريه دمكي دال كرت يعني لغور نيرين من دكريزك بزنده يا دكاره هين خاطر جيبه ببي هوي اگر هرا يعني كان ابن امناوي ديار ببن كيكو امناوي وا وليخن يعني اف اصلا كيكو امدبينن يعني الاستقوان بباورينه جي الاستقاق نباورين راهينر هاتيه گوارتن ناوی راهينر تنه گوارتنا راهينر درنگ مایه هنک تشتی دنه هنه ev tiştekî nîşan dide ku kriz ne kriza nava tîmê ye erê dûr de ji dide ku hebe lê kufşe ku ev kriz di nava lîstikvan û rêvebira de ye dûr de hinek tiştê ne di rê ne di cî de dibin ez nizanim çi ne لقوا أزلين نرم أجي نظام أجي نظام يعني التجربة خد نرم للتيم التركي أوروبا نرم تمو دايم يا آل آبوري وقلسن يا بري الاستقوانا ناد نوان يا يكي راوية يعني متشكلة بيست يلي أزوار تخمين دكن بروبلما كي هاري مزن يا دار كردي كارا آبوري وكيدن دليقك سيادة جدريزة يعني أوجي يعني هاتنيا كجورته بركيمج يعني اوجي هي يعني كيكم ام شروفتكن اري راست كو الاستقلالات نممنون بن جخد باور جناكن جلسكا خوش باور ناكن الاستقلال جبو تشي وين ممنون به يا تبري ندبي يا تارزي بشكيني يعني كاياسيا بجمره اري يعني لوما نحوجيك وام بيجن ولا حياة ما تشتكي هي وام تشتكي حسيانة زانينة مهنة نا ام ها النشان دك عاد نيرن وفي شروفيتكن وام دس نشان دكن ام بيجن قريز نافا وان ده ند نافا فلان كسو بي وان كسته نافا سازيه ده نافا وان هر دو دبيتشي بيلا ده ياجي لجنة ده ما بيجن يعني وكا الاستقلال لجنة بن وريفابر لجنة بن دنافا وان ده نافا ويساسية ده قريزة كوا هبرا كسي نخابينه وكج إيرو بيوك كوچاره سري نبين نيديتن وهنك دستي خدينا نسر وان أستنغا بسريته وبسري حكمجي دال كرت نبو شامبيون ودال كرت
شوفي ماتش اري قزنج كرين ليه الجوار الهفات يعني سي كورنر اخ سي غول يعني وارێ نكو دي ليستكا كهير كبار وها راكب خو بعجقينن وان بطال بكن بريشان بكن ولا نا راكس كس نخابنا وي غالبية جدا ماختاري براسية سديسة وقتها بويا وكيدن أوجي نظام قد هوجي نادن يعني جدار مردن رفرنس دقرن ناقرن آگاهی دقرن ناقرن نصیحت دقرن ناقرن چوایه نظام komisyonu وانه هنه تونن ekibek وانه بسا هيه تونه امویج نظام باور ناکم هبجی نظام كان بني والعصر مجود كاكو مجود كان دكان بيجي برا مالا وان آوا وريا وان ذكري به والله بلا ما صرف رازيا وان اللي شايكك علي بقرن أوروبا هيك أورجانيزاسيون أفجي رسمي ما أم تشوفون ماتشي أو وقت خاطرنا بيرانين أم تشوفون ماتشي كيك علي يورو 2020 دوامت كه هن تيمن فاوري تيك شنو تاني وك فرنسا ألمانيا هر دي فاوري من معناه اسبانيا وانجلترا هي معناه فرنسا فاوري قلتوا نفسها نعم دور مفكر خو جاب من بيشي اسبانيا وانجلترا والعصر چار فاوريين مزن يك جوان جي بلجيكا كو فاوري مبو واناج دروامان نها كيمانه نها İtalya, İspanya, İngilizistan o Danimarka mane. Sve ve İtalya o İspanya, çarşemeci ve İngilizistan o Danimarka bilizim. Yani وكا بيراته بريا تورنواي مغو وإسبانيا وإنجلستان بمنة فيلاني ليه دوره كمن تيما فرنسا يديت روجنامه اما روجنامه که ترکیج مپرسی مگوره ولا مهاجو تبو لی از ویگا برحتی دی بیجم و فرانسا جی به فینالیست يعني burada جغلت درکتم لكان بنير مش دسبيك ده شانس ندا فرنسا لأجبو ألمانيا هناك خيالين من أكون يعني من نظام بو ألمانيا وخاص بر خراب برازيل ليجا كي بر سركت يجي درباس كربون يسال يعني ألمانيا جنش كده وين داكل براستي أو سربريزك مزن بوش بو من يعني أما هدي وهاد بيتشي دبي هوريك جاب سر هرن مثلا ألمانيا ne mesela الاستقلال bu ne mesela تيما ألمانيا bu mesela ألمانيا mesela لوف bu أزبم لوف بلاكوي برده يعني إيصال داوي bu ne olsa evet davi bu kare le ser kare baş ne fikri yani mesela İlkay ku Guardiola kad devje bernada dmaça da duada devje İlkay berda dmaça yeke de suç ne suç İlkay bu يعني ترابي جي فرنسا هلقا بترسي وتي قروس تاخي نافات دا فرنسا وتي الكاي جوها بويدا بزلقيني او تيمتشاوا ايريش بكا كات نقبكا يعني قدري حشتين نوت متر دمينه تي تشاوا بكي وشخوا يعني دو شامب ديتكو لوف دو ترسا ها هو بو بروس وبو بيزوت وبسر وان دهاتن بين وان çıkandın يعني مثلا ألمانيا مثلا لوبو يعني بوندسليغا غلطين يواكيم لوف هري سركه يعني افبو يعني استراتيجيك باش اساس راينرن المان نوسانه يعني كار يخدكن يعني وقت بروفيشنالي كاردكن ل يواكيم لوف چوا خطاكي وردكه كيكو اجي وقت تفكرم لأنجام أذن يعني ما ماش تماشى كير يعني فيجا دماغا فرنسا يده أريد دفانس ده بسيكا سادليزي لتكروس خستينا وان تكريه تشاركس فيجا مسيونا لستنا سسي ومسيونا لستنا تشارج هاف جو أره
diguhere ji alî taktika be. Tiradbî jî tewtêr nake kesê weke ku İlkay di nava qada navîn û nava êrişê de bibe pir tevî jî aniye bi Kroos ve zeliqandiye. Çima gava di maça Portekîzê de te dev jê berda tîm çawa dileyîst? Di maça Macera jî yani Macera ho façrandin. Yani rahînerê Macaristanê yani planê hemû rov yani lov ji ber kiribû. Yani kuş wan qetandin. Ew êdî ne ku tiştekî nedkirin. Êdî ji distê wan nedihat. Yani Maceran ewin fersend nedana wan. Futbolçuan ne tiştek ku haye. Ama em wene pêşiya pêşî yani hemû qusûr, xeda, qebahat ya lov bû. Belçika çi xeta kir? Çima war yani li hember tîm xurt bû yani İtalya. Ez qurbana te me vega ka. Çima ez te nabînim. Yani vega Lukaku bifikre. Conte jî bi Lukaku re dixebitî? Ne. Roberto Martinez jî. Te di maça Interê de tu diye ku Lukaku her hema paşla stopera da bimîne. Na. Yani qet tumu dayım Lukaku be hepkî paş ve tanî ji bo ku li jor jî herem fire bibe û Martinez jî bûre heye. Martinez'e yani tu dîsa wek maça Almanya tu dibêjî divir de jî Belçika de jî yani Martinez şaştî wê pir bûn. ne şaşitî ez bim ew ne rahînere. Ya ji bo Xwedê vega bitare kê heye? Dibira Hazard hene, Lukaku heye. Yani De Bruyne ku tu topê çawa bavê jî wê topê kontrol dike û tu li kur dixwazî Min Kevin De Bruyne niha lîstikvanê herî baş ê qada navîne yani. Elbet. Ema te dî yani defansa Belçika çi dikir? Hema li binê xwe topê dixistin. Yani ew top ji dîsa got çi İtalya digir ser wan de dihat. İtalya digir ser wan dihat. Yani ez vêga topê dimete ti pê nalîzî dîsa ta vê ji min. Ya jê pê bilîzin. Ka bûyê maçê baş bîna bira xwe. û beriya maçê jî Roberto Martinez digo yani ev maç ne kufşek ku wê kî qezanç ke hinek detay hene, hinek hurgulî hene wê ev cudayî ji vê hurguliyê derê. Mi di nivîsa xwe de jî got. Mi got yani wê defansa de qet ji defansê dernê û ji qada yekemîn ji bo qada duyanê mi wê tu planekî te tune be û tê ji vere bê ev hurgulî ye. Henga meselê esasî çi ne? Yani ji bo êrişê te ji dawa wan stopera Lukaku dernexistiye ku ev hurgulî be henga meselê esasî çi ne? Yani dûr de jî serî heya binî galetiya rahîner bû. Belçika helbet keko yani êdî futbol tiştekî wihaye ku planekî tê rast tune be û te futbolîstê xwe bawer nekiribe, qanî nekiribe ji bo wî planî plan nameşe. Ew ka Eden Hazard xuya kir yani tune bûna wî. No kökem mesele ne Eden Hazard. Ez bu Eden Hazard wek mejiyê Belçika dibînim yani. Bi Kevin De Bruyne re. Ev saleke seqet û nikare bilîze û tiştê war kare tesîr kiribe ku îsal di Belçika de jî zêde tesîr nake yani ew kare hebe. Kekin. Vega îsal Eden Hazard di Real Madrid de dilîst, Lukaku di Inter de dilîst. Lukaku tiştekî dineke derkete seviyekî dinê. Êdî gava ku tu vî maçî wê qadro plan dikî tu nikarî potansiyela Eden Hazard weke bingehî bikî. Tu mecbûrî potansiyela Lukaku bikî bingehî. Ku mesele êriş be. Hazard weke ku tê negê Lukaku bigirî. Hazard wê top were, wê stop bike, wê rakîbê xwe bide pêşiya xwe, wê çalamekî bavê jî vir, ava saniyek, 2 saniye, 3 saniye, 4 saniye û ji xwe nava va 3-4 saniya de ji du kes tên bê şek bi
Lukaku digirin. Evet. Devê topê bavê ji kî? Te bavê ji kî kekim? Evet. Yani divir de hinek pîvanê gelek girîng hene. Kek Ali de çarık finale de jibili Belçika, İtalya vak encam bakın maç edin acaba sürpriz yancı İsviçre yek İspanya se Komara Çek yek Danimarka do o Ukrayna 0 İngilizistan çar yani maç eki ku sürprizler hat he yani ev encam normalin yani. Ya keko hemû encam normalin çima erê Swîstrejî yani yek ev bê ew bû dibe çi em navê direnç çi ye bi Kurdî? Yani bertek nîşan da. Erê û İspanya jî bi rastî jî acemî ne. Yani hem tim acemî ne hem xortin hem jî rahînerê wan Luis Enrique ji bo golavêtinê planekî xusûsî yê golavêtinê çênekiriye. Vega İspanya xweşik bêne ji qada yekemîn tê qada duyemîn tê qada sêyemîn topê nade raqîbê xwe lê wê çi bike vê topê? Yani ji bo golavêtinê divê planek hebe. Luis Enrique ev planê taybet çênekiriye. Ku ev planê taybet çênebe edinê zarûr ne? Yani çi bû? Bedrî bû, Fedrî bû, çi bû? Çend salî? Yani evî ku ew dilîze navî çi ye? Di Manchester City dilîze. Evet. Vega navê wan nayê bîra min ji nişka ve eko. Swîstre jî yani wiha ji wara herem nedihîşt. Loma ez bim ew ne sürpriz bû. Erê bi zorakî dûre penaltıya İspanya ew birin. Lê divir de Danimarka sürpriz mi geliyor ya? Danimarka jî ne sürpriz e. Vega di nava van tîma de di tîm ji alî kondisyonê ve yek İtalya'ya do Danimarka'ya. Yani ne Fransa, ne İspanya, ne İsviçre, ne Belçika, ne Komara Çek, ne Ukrayna, ne İngilizistan ji alî kaliteya fiziki de naghinin oha yani berwan jî. Kondisyona Danmark'ı burası işte okeydi yani. Elbet yani. Yani Ukrayna, İngilizistan şu İngilizistan takıya her iki inci gol abi. Encam benim per normal derket yani. Türkçe diyeceğim. Keko yani Şevşenko hatta xwe nezanî bû. Yani soğuket bi ser Şevşenko ve ne çû? Yani bi ser Ukrayna ve ne çû? Ukrayna ne bu bi ser wan ve çû? Yani ji maça pêşî vir de İngilizistan lêskeke nalêze. Weke nêçîrvanekî xwe dixe xafke tu bi ser de hat. Del paş heremê vekirî hiç ji bo Sterling û ji bo Kane û ji bo nizam kê tek ew e. Erabû êriş bi ser êriş, êriş bi ser êriş. Velhasıl yani de encam ede çi bu? Sebebi İtalya, İspanya o çarşemeci İngilizistan o Danimarka varın hem beriye de ni finalede. Liver emkarın çebejin dış bu maça sebe İtalya, İspanya. Valla yani rastê ji tiştekî yani wê acêb çêbe de maça İspanya û İtalya de bela İspanya naxwaze ku topê bide kesekî û wê ji qelevanê xwe dest pê bikin, dest bi pasa bikin. Li hemû dinyayê jî ew tîmê ku li pêş presê baş dizanin ew jî İtalî ne. Yani ji vê gave jî ez di nava heyecanekê de me wê çawa bibe. Yani ku tu pêşî de di destpêkê de İtalyên bi vê presê pasdayîna İspanyayê şikandin erê wê İtalya bi 2-0, 3-0, 4-0, 5-0 jî galiba qezdan çike. Lê ku İspanya bela ku tu gava çi pêş ve pres dikî di serwan de diçî tu derekî vala dihêlî. Ku İspanya jî topê nedanate û paş te ve qevizên henga vala xwedê dibe helawçiyê sêr tê jî û wekî İtalyan evin. Yani maçeke
ماچك Em ê temaşe bikin di tîmên favorî bûn bi rastî her du jî lê em ê temaşe bikin ka binêrin çawa. İtalya îsal nizam ez şaş dibêjim yanî zêde her çiqa seriya A ne giş hemû êkî dilîzin yani lîstikvanên stêrk tinin lê tîmekî war rûniştîmek diqey di İtalyayê de xuya dibe tu çi dibêjî? كوكو يعني او Yani tedî wexta dibêjim wek berê wer Inzaghi û ew lîstikvanên wan ê نحوجي meşhur me îsal zêde wer نحوجي كوكو نحوجي vega ez jî bîdim yani. insiye teba verati teba hev Jorginho tenema ama sê kes û ew çi bû ev yek û seqet bû çi bû di Spinoza bû Spinoza çi bû Zola ha ferê. ew çar kes yani tiştê ecêb dikirin tiştê gelek ecêb dikirin yani malik li Belçikayê şewtan din yani dûr de ne versiyonekî ne carkê ne duwa ne seya qet topê ne danawan vî halî ve dikişandin dibirine milê baskê çepê ji wir dîsa anî wir werhasıl yani bi vî şeklî dol ji wir avêtin Ferê. yani êdî lêstik ku hunermend be ne hewcî lîstikvanê navdar e wê lêstikê dilêzî İtalya vega wî tişt dike di maça İtalya û İspanyayê de wê lêstikeke bi kêf derkeve holê ez wiha hissiyata min ev e lê ji bo maça Ingîlistan û Danimarka ez ne wê bawerî bime ku Danimarka weke çi bû kî bû weke Ukrayna acemîtiya bike û bi ser İngîlîza ve here wê wiha neke wê ew jî li benda wan bin çawa ku İngîlîz disekinin li bendê disekinin wê ew jî wiha bin divir de ez wê bawerim ku ê bi qalîta fizîkî kî be û hinek li hev hatin tê cana jinek kesar li hev tê top taqil serî dikeve dibe gol nizam ji 3 metre lê dixe dibe gol ew hariç qalîta kî ji alî fizîkî ve baş ve ew ê vê maçê yani kivşe vê maçeke dibe tam şor be cira vê maçê nexweş be wê tiştê xweşik em ê nebînin yani ji xeracirê pêve dibe ku bimîne penaltîya jî ez wê jî teqlîd dikim lê ez Hasıl de encamê de yazdê mehê roja yekşemê saet 21 li gor texmîna te ihtimala herî mezin kîjan tîm kîjan welat wê werin emberî ev du yani peşin mi go İspanya û İngiltere lê bi rastî ez vêga hewqa neamilim yani êd nava wan de weke henekî qels Danimarka xuya dike yani dibe ku dîsta Danimarka jî bibe finalîst qet nekevşe yani Tu Danimarkaya notu dudiya tê bîra te erê ji sobabeliya li Swêd şampiyonatîya Ewropa tat lîstin Yugoslavya jewkê derxistibûn ji ber şer wezîfe dabûn wan ew ê bihatana lê her lîstikvanek wan li welatekî bû çûbûn tehtîlê hemiya komkirin herî dawî hatin lîstin û bûn şampiyon yani em Danimarka xwe biçûk nebînin ewka wan heye tecrübe wan ê berê heye yani ez jî li gor maça dinêrim nizam ê dilê min ew e Danimarka û İtalyayê final were lîstin nizam ez ji berê de jî pir nebê İngîlîz ara me ez ji tîmên İspanya hez dikim lê pirtir tîmên ku dilîzin wek tîma netewî zêde ew nakim lê kan binêrim ya sernivîzeke min di dwar de hatin veşandin mi got erê İngiliz saxlemin lê dahatiya wan tune ye yani em bêjin İngiliz bi vê lêstikê bibin şampiyon jî ji vir tişek dernayê yani lîstikeke gelek kevne yani ez ê li benda raqîbê xwe bisekirim ew ê êrişî min bike û ez ê bi kontrayê herim yani ji vir tiştek dernayê ev ne lîstikeke meriv bike fawerî lê bi rastî jî saxlam dilîzin defansa wan sağlam heye nerek wanê ku pir bawerî bi xwe tîne û bi lîstikvanê xwe tîne jî heye ew jî heye
yani باورن باشە کێک علی ئەم هاتن بڕاستیش داویا بەرنامە خۆ تشکی لێ زێدە بکی هەیە ئەم ویژی بگرن ئەم یا ناکارم بەرنامە خۆ بداوێت والله اجل بوك هركسي بندا وان ماتشي كل دار كيفن نخاسم از ماتش حتىژی ماچن خۆش وێوەرن لیستن ئەم کێف خۆشی يا ايطاليا ويا اسبانيا كل ملاخت سبێ ئیتالیا ئیسپانیا چارچەمێژی ئینگلیستان و دانمارکا یازدە مەهێژی فینال تێلیستن باشە سپاس ji bo îrojikek Elî Fikrêşe بيجي سباس خوشتر temaşevanên hêja îroj em hatin dawiya bernamaya xwe heya hefteyekî din bimînin di xêr û xeşiyê de êvar baş باش